دیگل هاتنا ویروس خوگور اومیکرون نخوشخانهی ویا چارەسەریە زارویان جی پڕبوویە ژە نەخوشان. ڕێڤەبەرێ نەخوشخانهی ویا زاروکا فێرکردنێ دەبێژیت دەنوکەدا نەخوشێن توشبووی بە ڤایروسێ اومیکرۆن و کۆرۆنایە لە دەفوان هەنە بەلێ ڕەوشە سەخلەمیاوان بمەترسینینە. نەخۆشخانە پڕژوان نەخۆشیت سین کولبینێنە هەمی ڤایروسێت گوێت زڤستانێ مە هەندێکی تیم کامیژنی ئینفلوئەنزا و ڕسپارێتەری سینسیشەل هەمی ڕێژاوە زێدەت بیتن و سەرویژی ڕا کو vêgavê pêla çarê hatî ku ew jî navê omikron korona ew jî nexweşiyê heyn û têne nivandin jî nava nexweşxanê da û çavdêriya wa tê tekirin. Me çê hesayê deqîq nînin ku em şên bêjin hindene çunke tu dizanî hemî nefsî nîşana tên em pitir bi wan nexweşa fehsa çê dikên evê pêtivî çavdêriya çirt bin û evê pêtivî nexweşxanê bin. Bara pitir çunke bara pitir ewên yêt ku sivik. Bes hindek rêjek şwajî pêtivî bîtin. Me vêgavê heyn me du nexweşî heyn vêgavê yê bin çavdêriyê da rewşa wa ya xirab nîne. سەخلەمیە دووەکی ژی ئامادەکاریکردینە ji بۆ نەخۆشان و هۆشداریە دەدە جێ بەرزبوونا ڕێژا توشبوویên کۆرۆنایە و ڤایروسê خوگۆرê اومیکرۆنê ku rêje bi şêweyekê berçav berz bûye heta ku bişên kontrola vî barodûxî bikin xelek rênmayên xweparêziyê cêbecê biketin. Daxwaza me ji xelkê ve bi rastî pitir harî kar bin kirme da taybet jî divî wextî da çunke nokê wekî diyar ku pêlaçariya dest pê kirî pêleka ya pêz e rojane em dibînin ku me berî noke 8 halet hebûne 10 halet hebûne gelek rojan noke gelek roja 300 haleta derbas bîtin û ev ji mar ekîdî zêdebûnê da bîtin. Ji ber hindê eger pêtivî nebêt pêtiviya qesta jê qere balax nekin dîsan her cihekê ku qest bikenê pêtiviya kemamî kar bînin û her kesekê ku vaksîn de nabîtin daxwaza me ku bizîtirîn den qesta nêzîktirîn senterîmê vaksîndanê biketin da ku vaksîn bihête da. Li goreyê amara tanha 5 haletên tûjbûn bi vayrûsê xugorê omîkronê li dûkê hatîne tûmarkirin û bi gotina rêveberê nexweşxana hîviya zarokan di nûkeda rojane dûrên 800 zaroyan tûşî nexweşiyan dibin û li nexweşxana wan heftê bû 8 zaroyan dihêne nivandin. Hevdem digel werzê sermayê û gorîna keşûhewayî rêja nexweşên persîv û bêntengî û kuxkê zêde dibin û omîkron û korona ev nexweşiyên dî nîşanên wan nêzîkî êkin. Nijer Mihemed Kursat News, Duhok.